Bavê Teyar, du zarok û jinek har, navê ciya wan Eyşo, Mihê Melxê ye qaşo. Li mala bavê Teyar, du zarok û jinek har, navê ciya wan Eyşo, Mihê Melxê ye qaşo. Carna gelkî li hev in û carna dikina barrebar. Qirika min bi war ziwa bû, jiya xwe ew nayên xwar. Li mala bavê Teyar, du zarok û jinek har. Gelo ma ev jî bû mal, Xwedê wekî ne ti hal. Newêrim ez bêjim yek, bi hev re dibêjin hezar. Gelo ma ev jî bû mal, Xwedê wekî ne ti hal. Newêrim ez bêjim yek, bi hev re dibêjin hezar. Çi malbatek serî hişk, daweta wan tim li dar. Ji nav wan ne heq û reb, berî li min bibêjim. Li mala bavê teyar, du zarokok jinek har. Ci xwermeyzê dilovan, çengê xwe da berdiqan. Cênîk dirêj gelek fehş, xwînek sar û me'dek tirş. Ji xwermeyzê dilovan, çengê xwe da berdiqan. Cênîk dirêj gelek fehş, xwînek sar û me'dek tirş. Li sikak û kolana, belaye li ser cîrana. Qirqirra wî ser mîtor, di riya da agirê sor. Li mala bavê teyar, ê di zarok û jinek kar. Fîdya keça malê wek çêlîka qazê ye. Carna pora wê zir e, gelek qeseb li ser e. Mîdya keça malê ye wek çêlîka qazê ye. Carna pora wê zir e û gelek qeseb li ser e. Carna jî sor e gelek, gijlok û xelek xelek. Şerwalekî rengereng, carna vîzonekî teng. Li mala bavê teyar, du zarok û jinek har. Sed maşela Eyşeşan, jinek jîr û bi qapan. Ji malkê diçê mala dî, mala xwe nabê xwedî. Sed maşela Eyşeşan, jinek jîr û bi qapan. Ji malkê diçê mala dî, mala xwe nabê xwedî. Ne bes e xatûn gerok, ser hala da pitpitok. Li mala bavê teyar, du zarok û jinek har. Navê ciya wan Eyşo, mihê malxwe ye qaşo. Çîroka min ji we re xweş, win bixwin barek şebeş, win bixwin barek şebeş, win bixwin barek. Min dîsa vêna başê hazir nekiriye. Xatûnê! Qey te xelas nekir lê? Wa Eyşo! Çi dî qerbalxa te yê? Dîsa çi ye qerbalxa te ya? De leza xwe bidike keçko. Walla ê go ê go te bibîne bê bi serê berxa jê re çêdikê. Wa bêra xwe fireh babo. Ma ji agir xurttir im. Wa ji te re agir e. Keçê me min gotiye tu ji agir xurttir î. Lê tu bi xwe zanî wextê kar e wextê îş e dinya sibe ez bigim hevalê xwe zam ser îşê xwe ji agir xurttir im. Oh! Xwediya vê qadiyayê qehvê min bê. Ya me mielimî ne li me nekirin gelê cîrana. Em mielimî ne her sibe fatihekê ser taşê ji xwe çêkin. Kêfa te wilo tê. Agir xurttir e. De hêzî bi qelebaxê de gotiya kisa bî. Kerem bike. Hêvî baş a. Xwediyê leza xwe bike taştê hazir e. Taştê hazir e. Peki heram e. Pêjna zarokê te nayê, zarokê te ketine kû de? Hê razayîne. Razayîne? Erê welleh feqîra hengî xwînî ji halê xwe dikevin. Ma zeyn wakim. Na wala Eyşo têr wa neke. Lê tu bi gorna bavê xwe ke Eyşo. Tu wana bê taşê neşêrin di medresê. Kengî vê taşê derketin lo? Ya sebra te nayê çîrokê ji bin erdê ma bi tê derxist bom rabin hevdu. Dîsa behsa çîroka miroka kir. Kesê negot çîroka heceta destxînim. Ya Eyşeta. Tu bi xwe zanê zarokên hûn hingî dilê min buwa ve ez vê gotinê dibêjim. Çawa te jî ji leza vê sibê çawa te jî nexweş e. Hingî te kir heway. Ez ji çûm avayê min bedî min destê te sax bê Rebî. Ka te çi xwar? Bes bedî min me te hişt. Tê mikê kerrafî her sibe vê taştê. Ez çûm û çavê te zarokê te bi Eyşo. Te çepravîne tiştekê çeneke ez ê pravîna zaroka xwe re bînim ha. Te got çi? Min got pravîne tiştekê çeneke ez ê pravîna zaroka xwe re bînim. Xem nake. Dilovan, Dilovan. Dilovan, Dilovan, were, were. Were, were. Dilovanê min, hey rovî, hey rovî, ne hewce ye tu xwe veşêrî, ji serê rê ve ez te dibînim. Xwedê mamoste, zimanê min ji ber te kine, wellehî rûyê min tune ez te bibînim. Dilovanê min, kurê min, dilê min li ser te ye û dilê min li ser xwendina te ye. Lawkê min çima tu nayî dibistana xwe? Êne mamoste, ma ne tu nizanim, Xwedê diya min û bavê min her du nexweş in, ji ber wilo ez diçim kar. Tu diçî kar? Erê bi Xwedê diçim kar mamoste. Tu kenê me anî. Tu diçî kar? Erê bi Xwedê. Aferim, aferim. Heger rast bê ha. Lê ez zanim ku ew feqîrê bavê te got tim ew diçî kar. Mamoste çî te divê heger rast bê? Nexwe ez derewa dikim. Yahu ez nema zanim ez çi bikim heta se razî bikim. Dilovanê min, dilovanê min razîbûna min ew e hinga tu bi ya dê û bavê xwe bikî. Ji bo bav naxwazê tu kes jê çêtir be ji kurê wî pê ve. Waaw tu dibê qey singê golik hilkirî mamoste di va we'za li min dike. Dilovanê min ne ez we'za te dikim. Binêre tê min mecbûr nekî ku ez bêjim bavê te. Xeyo her bêj bavê min. Ji xwe gava ê wek te bûn mamostê me em nebûn tiştik û em nabin tiştik jî. Wey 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 wey. Welleh Dilovan min ev hêvî ji te nedikir. Heger hinek. Rêzgartin li cem te heba, te ev gotin ji mamosteyê xwe re qet nedigot. Rêzgirtin li cem me heye û zêdetir jî. Xeyo ya dawî, ji kurê min hêdî qey pê min vî gundî tune. Ji demê bes. Xeyo her ji bavê min re bêj. Arê ava ya di vir her, a bavê Wey min. wey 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 wey. Heyf, heyf, heyfa tava bavê te got te re dibînê. Ne min gotiye, berê gotiye mal ne ji kurê qenc re bike û mal ne ji kurê xerab re bike. Kurê xerab tu çi mal jêr bikî? Mal jî winda dikê û rihê xwe jî winda dikê û can jî bi xwe re winda dikê. Birayê Mihyedîn, birayê Mihyedîn. Wey ser çavê min mamosta, gelkî bi xêrê, tu bi xêrê hatî biraw. Xêra Xwedê li te be, Xwedê ji te razî be. Kuya ev ê te herî kar. Erê bi Xwedê mamosta ma tu bi xwe zanî karê min ev e. Hûn çawa ne, hûn çilo ne, mal xirab bêjina te nema tê. Ez baş im, tu sax bê, Xwedê ji te razî bê, Xwedê wa zaroka ji te re bihêlê. Sax bê, Xwedê dilovan û mîdya ji te re hidayet bike Rebî. Ez gelek ji te memnûn im mamosta. Vê qusura min gelkî efû bike. Wellahî ez dixwazim carna riya xwe bitexînim û ez pirsa xwendina zaroka ji te bikim, lê tu bi xwe zanî ez şev û rojê dixim me yek, heta ez nanê wa tînim û heta ez wa bi cil dikim. Tu bi xwe zanî hema ne hewce ez tir bêjim. Wey Xwedê xewetê bide. Sax bê mamosta. Wallah birayê Mihyedîn berê min li cem te bû. Lê te riya min kirî. Xwedê xêr ke Rabbî. Hema îşela tiştek tune bê. Wellahî xêr e, ji xêrê pê ve nîne. Bes wellahî ma çi bêjim. Ji evda tê veşartin ji Xwedê nayê veşartin. Dilovan ev îro deh rojê wî got nehatiye dibistanê. Nayê dibistanê? Erê nayê dibistanê. Tu şaşî mamosta. Tu şaşî ez dilovan nas dikim. Mihyedîn, birayê Mihyedîn, çilo ez şaş im? Ma ez dîn im. Ma ez wî nas nakim. Lê ez li çavê te û feqîriya te ez dimînim heyîrî. Yana min dilovan qet li dibistana xwe qebûl nedikir. Ê mamosta ricak min li cem te heye. Îro jî karî bê tu tiştekî nekî heta ez nezînim bê çîrok çi ye, bê mesele çi ye. Mihyedîn, ji bo xatirê te ez îro jî dey nakim. Ji bo min zanîbû dilovan feqîr e û qenc e û belengaz e û ti kesî ew xera nekir zarokê mala Heso pê ve. Û divê tu siba tu wî bi xwe re bînê û tu bê ba min. Bi xêr înşallah mamosta. Înşallah wê xêr bê. Xwedê xêrê bidê. Xwedê Teala merteba te hê jî bilind bike. Wey tu sax bî Rebbî. Wellahî ti kesî ev got xira nekiriye ji zarwê Heso pê ve. Roja zarwê Heso ketin vî gundî bûne bela û ser çavê me. Lê ya Rebbî tiştê ku ez te dixwazim yan di koka mala Heso ji dinyayê biqerînê û yan jî tu rehê min bistînê. Belkî hema em ji wan xelas bibin. Dilovan û newê medresê. Yê bi xeraban bigerê xerab dibe Mihyedîn. Baş e Dilovan. De bi xatirê te mamosta tê qusura min gelekî efû bike. Ez ti bel benda we me Mihyedîn. Hey feqîro, hey feqîro, hey belengazo. Avit bin te de diherikê û tu nizanî. Hey feqîro. fatixeya min da. Xêr jiyanê Mihedîn. Çi dahatî dîse? Û gurekî har têrî ji ser malê dike xezeb ji ber çavê te dibare bavo. Brako! Ti kesî xezeb û qehr û zeqûm nanî vê gundî ji we pê ve. Brako! Ez di bextê te û Xwedê de me hûn ê bela xwe ji me vekin û hew. Bela xwe ji te vekin? Kuro ma me milkê te talan kiriyê, me avêtî ser mala te, me çi kirî Mihedîn axa heta di van gotinan dibêje. Heso! Ez rica ji namûsa te dikim. Heger lawê min hat mala te, pê wî nehewîne û sax. Ya bo debara layê te nabe ki 24 saeta ceme yê. Em bera dênê dê jinare. De min rica tişte kir, fêm bike û hew. Heger tu dixwazî em derb nan hevdû xînin, dê lawê min bihewîne û tu sax. Wey te xê te derbest lama bibîne. Na na nem derb nan hevdû Ez bavê te erim yewal. Û min lawê te dihewînin. De min te dît. Walla ez ê bêrim tu ji vî gundî mal ke walla. Nake. Yewal ez bera dixebê camê re. فرز قماش حلو حسو لو حسو زغباك يا حسو حسو يا كونا وكابكي هات وكابكي ها Eftî ya dê em ne bi qasî bela we ne ji bo Xwedê tê veger mala xwe. Welleh wa diya zarokat nav cade halê we tune giş qehrê we. Wey Xwedê bikin neflete. Ev kênga nefta we wilo mezin bûye. Mala we xwe dikir bi qurbana me ji bo em bên mala we. Ya dê me xwe dikir qurbana we me fêm kir. Lê niha bavê teyar zû çû. Ecêbek ecêbek rakir. Bavê teyar? He bavê teyar. Hey mal ne xerab ev saet wî got wî kar. Ez dibê niha ji vir çû û agir jevî dibar ya ez dibê çûyî kar. Hatibû mala we çi? Ma hatibû çû ji bo axirgê layê te hatibû. Ji bo layê min? Erê ji bo layê te. Digot çima ew kurtê mala we ew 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 ecêba bi serê ecêba rakir. Ev yanî wilo win gelkî li ber xwe dikevin ne wilo. Ê ava çemekî rê we şil nakin. Îca wê tu fik şil bikî. De ca ilim ne. Ecêba bi serê ecêba. Hat got kil bike kor kir. Ê yadê gotinek di mala we tê bavê te vê gundî tev dî bela dike. Em nema ji ber te û bavê te vê me cilo bikin. Em ji ber we bar kin ma. Her mala xwe ji bo Xwedê her mala xwe. Bavê te yar. Wele tu ji riha bavê xwe fedî nakê. Ji te were ku keçikê xelkê berdayî ne na? Wela ez ê 100 û bavekî ji te çê bikim ya ya kurê nizanim çî xwe. Bê were. Kurê. Ya te çi dilot qurban vê feqîro de çi? Te Xwedê natirse. Xwedê natirse? Av ji riha bavê min tê. Ma na ji bo te dibêjim. Ev heqê qenciya min e hey qurmiçiyê. Ji bo min nebe. Ma nexwe bavê min î. Maşallah qenciyeke mezin min dike. Ne hûn xêrê min dikin ne dihên xêra Xwedê min bare. Ayba keçê. Ayba ba gotin ki hat bêje qamka tewlo ya. Ayba. Mezê mezê behsa qamam neke çêtir ez te bixim kêr û nîvek ha. Çi çi? Kêr û nîvek. Vê carê rasta. Tiştê me nedîtibû jî me bi çavê xwe dît. Te hê tiştek nedîtiye ez şemê me. Çi? Şemê me şemê. Şemê? A. Ê madam kî navê te şemê la nexweşka bi dilê wî tu bibê nasîbî wî keça min. Erê ha meş. Şemê? Kuro ev li ji riha bavê xwe fedî nakê. Ev qey namûs li cem wan nemaya. Ev hûn hûn ji ku ji me re derketin em nizanim keçikek nema karê ji we di van sikaka de bimeşê. Em nema karin deriyê xwe ji ber we vekirî bihêlin. Kuro ji xwe fedî bikin bere heya û namûs li cem we hebe. Lexan te çi naxifrotî me? A ji ber te em vî gundî bar kin. Em nema ji ber te li Kurda hergî yaxî. Barkê? A Wey oxra te lao ne xêrê bê. Ma xweşka wê roja gon ji vî gundî bar kin û em ji we xelas bibin. Tê bar kê? Wellahî ez ê bi destê xwe firaxê te bar kim lao. Wey oxra we ne xêrê bê. Çexerê xuya ter valay. Ne got a baş ez tam ji xelka xwe Eyşo re bêjim ho. Ji kê re? Xelka xwe Eyşo re. Î jinanê milman nema bi Xwedê. Kure kara ser bêjim kara. Na na tiştî min re bêj. Xelka Eyşo ser bêjî xelas ne Nizanî pê Eyşo çi ke ji min pê namûsê bêjim ji Eyşo re bêjim. Kure kawere heval! Quran wê ava serê min ê girtî Eyşo. Hatka Ayşe! Bak Hatka Ayşe! Bale! Çima la çima kalabalık? Xaltîkê, ji bavê tar bêj besa pişta me dakevê. Ji jer bêj besa tiriya xwe rûnê. Ew çima kuro? Ez ma kay birikê ji berî serê sikaka bimeşin. Ser keçika bialiqînin. Şeref, şerefa me. Jer bêj, wala bi te bide ber kêra. Vay lawê min di ber kêra sêwrekê dola pêr ders xwe binî. Va min ser got û hew. Vay law, xwe lêbine. Tu dibê vê malê qey bar kiriye. Ev ku de çûne? Malîno! Gundîno! Bavê Şêro! Wa Heso, wa Heso! Ka tu li ku rî lo? Ka tu çi dikê? Ser çava mamoste. Wê çavê te hezar salî bê Rebbî. Ya ehla û sahlan ser çava kerem Sax kerem. be, sax be. Derbas. Ser çava. Xwe aciz ne, xwe aciz ne, xwe aciz ne. Kerem bik mamoste kerem bik. Sax be Rebbî. Usulê efa bik mamoste wallah zaroka diya xwe birî bajê ser textor. Ser textor. Erê Xwedê. Wê Xwedê wê selamet bike inşallah. Selamet. Ma heta bavê te ev dî gudî bi qey selamet heyî mamoste. Bavê Şêro. Va gotina nebêje. Çavkî mezin te dinerim. Ji xwe ez ji bo wilo hatime. Got saloxa te û bavê teyar we şer kiriye. Mû bavê teyar? He te û bavê teyar. Mamoste em malka xwe bûn û bavê teyar êrişî mala me kir tofa ser serê me rakir. La hewle we la quwete illa billah. Bavê Şêro, hûn ji bav û kalê xwe de hûn gundiyê hebin. Rast em gundiyê hebin lê. Hûn cîranê hebin jî. Ana tu çi dixwazî mamoste? Ma ez çi dixwazim? Tişta ez ji te dixwazim, ez dixwazim hûn li hev werin. Û ez ê niha bavê teyar jî bibînim û got em hatin vê de divê tu dengê xwe nekî. Ê ma ez ê çi dengê xwe bikim mamoste? Tatî malê welleh te vala ve nagerînim. Hema tu bê çi bera û te bo. Ê welleh ez bi çavkê mezin te dinerim. Ser çavê. Wê saeta te xweş bê û ez gelek ji te memnûn im. Ser çavê Û te bi xatirê te jî. Xwe Teala bi te re be. Oxir be. Oxira xêrê. Bavê teyar ev gund xera kiriye. Her rojê pevçûne. Her rojê ferbane. Bavê teyar. Eywa, tamam. Malê, malê. Ehla wesahla ser çava hatî mamoste kerem bike. Wê sax be Rabbî. Wê sax be xwe min çawa xwe eyşo. Baş im sax im. Halê te mamoste. Xwedê ji te razî be Rabbî. Wallah nizanim ka bavê te her qey nelmane. Berê Xwedê ana ez dengî li van da dihat. Ana dengî ji wê dawîya lî dihat. Wa bavê teyar. Mihyedîno. Deng nare. Wa Mihê. Çi ye lê? Deng nabîna. Mihê. Wa bavê teyar. Mal xirabê ma di te ji vî dengê bilind nabirdê. Walla heta tu tişkiyekî yê dibêje tu cîranê hemû kîmet Hisênî. Xêr e dîsa. Heş, rik. Ak mamusta cemê bavo. حرام براي ابني ماموستا ایرو مالا مخیای بابو سلام علیکم ماموستا سرچاوا ماموستا علیکم السلام سرچاوê min çawa yî gelkî bi xêr hatî kam derbas bibin Wê tu sax bî. Wallahî ez bi şixulkî hatime cem te û Xwedê divê te mivala ve neke. Serçavê min hatî mamoste mal xirab mal ber te gidî. Wey mal hezar salî bê Xwedê wa zaroka ji te re bê ne tu ji nav pes tê qey. Erê Xwedê min pes êm dide. Wallah bavê teyar tu zanî wallah wallah biraw bi Xwedê Xwedê yanî yanî Wallah wallah ez bi şixulkî hatime û hema divê tu mivala ve neke. Te hemû dizanê yanî manî mamoste. Tiştkê wilo guhê min dilabitin bêje tiştin di zimanê te de ne bêje. Ê wallahî ji xwe xwe re jî bêjim ez nizam ez ê çi ji te re bêjim. Wallahî ez nayê cem mala bavê wallah ez nayê cem mala bavê Şêro tu. Bavê Şêro? Erê wallah bavê Şêro. Mamosta tu bi xwe zanê qîmetê te li cem min gelekî heye. Wê tu sax bî. Agir bi malê xwe û behsa bavê ji hero neke. Wallah go ez navê wî dibîzim ew ez bi çola nakevim. Heyran ji hero. Heyran ma we mêr ji hev du kuştine. Hûn gundiyê hebin, hûn cîranê hebin bavê teyar. Ez qurbana te ma, ma ê wek wî nazanin bê eyb çi ye? De wallah wallah go min xwe weke bavê Şêro kirbana. Niha ya yek ji me di hepsê de bû û ya yên jî di tirbê de bû. Ka bilez keçê qehwekê ji mamosta re çêke. Na na ne hewceyê xwe min wallah ez bi ecelem na tu sax bê xwe min xwedê ez ecelem ez erim. De va gotinê wilo nebêje û ne hewceyê te bêje. Wallahî ez niha ji cem mala bavê Şêro tê xwedê zilam ji gotina xweş pê ber ser te negotiye. Guh nediyê, guh nediyê, evê wilo melaqin, telaq, reşin, mal xirab. Xwedê we kalê min û te bin karin kiras û xwedê wî berdin hevdû. Hine tu wî nas nakê mamosta bê çi mal a. De wilo nebêje, de bes wilo nebêje, de dev ji va gotina biqere. Niha tişta ez pê hatime divê tu pêk bînî. Ê mamosta berê min gotiye, dikarê agir jî bi xanî xê. û rihê zaroka li ber te nayê girtin mamosta. Sax bî bavê teyar. Rihê zaroka hezarssalî bê û Xwedê wa ji te bihêlê. Ez bi çavkê mezin te binêrim bavê teyar. Niha divê hûn siba xwe hazir kin û em ê herin cem mala bavê Şêro. Xwezî te yek ji zaroka bikuranda ne mamosta û te ev ji min nexwesta. Wellahî gelkî bi min giran e. Na na bavê teyar. Eyb e. Çilo bi ji bo xatirê mamoste divê em herin. Te neştala. Carê ku Islam şixilîn ji xwe tu neştala. Te û kurê xwe te bixistin hevalê baş latiya hanê ku nehêjana bi du firinga. Çi bela te ye bavê te ye? Çi bela te ye? Çi bela te ye? Ka te çi got bavê te ye? Te ez bi ecandim. Wey! Xwedê mamosta tu bi xwe zanê bi min giran e jî ez bêm cemala bavê Şêro Heso lê wallah zimanê min li ber te nagerê. Em çawa çêbikim? Ê wey tu sax bî Rebbî, wey tu sax bî. Û ez gelek gelek gelek. Ser çavê min hatî mamosta. Ê nexwe siba piştî mêja esir siba piştî mêja esir xwe hazir bikin bela xwe me Eyşo û tu û em ê herin cem mala bavê Şêro. Û divê hûn min vala ve negerin. İnşallah xêr be inşallah. Ser çavê min hatî mamosta. Dela bi xatirê te xwe min. Ser çava mamosta. Dela bi xatirê te bavê bêştir e. Ser çava mamosta. Gelek xêr hatî. Hele bibla. Babê jahroş bikê ma. Carê goş şixlî tu niştala. Xêrat. Sax bî. Ev çi ye bavê teyar? Bavê Şêro. Ev 40 sal hûn cîranê hev in. Hûn gundiyê hev in. Xêrê ji hev re bixwazin. Li qena Xwedê xêrê bidê we. Ji bo xatirê du zaroka bela dilê we ji hev nemînê. Dilê xwe ji hev re vekin, me'dê xwe bi hev re xweş bikin. Xwedê mamosta ez dikim û nakim me'dê min var nabibê. Ya û ne tu nizanê bê çi anî serê min ya mamosta. Bavê te me çi anî serê te? Ma ne te êrîşî malê kir ta û tofan ser serê me rakir. Ya û bes e lo, bes e kuro bes e. Ya û li ser behrê bimeşin wê toz ji şimka we herê. Îce nehêlin ku ez bidime bin darê ha. Nana bêj ava dawa min qûça te. Wellahî wellahî go min zanîba hûn ê wilo li min bikin ez nedihatam. Eyb e eyb e bravo me eqlê te heftûnî be û me eqlê te tiringo ye. Nehêlin xelkerê xwe me bikin. Ji ber van tiştên pûç em nebûn we xelkê. Mamosta! Xortek di vî gundî ne de nema got vê malê ew ne elman de kişandina çixarê. Ê got ji dibistana xwe qut dibe tê were vê malê tê wî bibînê. Ya tu dibê vê malê zehr ji xortê gund re çêkirina. Te xelas navê teyar. Eyb were te û hestikan te tişt di wan nehişt. Em li mala wan e ha. Keçe ma got ez tiştik û miştikê va bêjim. Ma heta sibî jî xelas dibin. Nana dawa te ne stara me bixe yo. Bêj ev xûça te ka bêj. Ya. Kurê te kurê mielima dire kişandina çixarê. Ew ji dibistana wî qut kir. Nema hûn dihêlin ku lawê min bê mala xwe. 24 saeta kar û sinetê wî sekinandina serê sikaka ye. Ya ma çi û ne çi dî ya bavê Şêro. Çima te xwe nabêje? Rîka lawê te heta bir û xirxirik mirmir ket qirka wî de. Mala me xera kir dema gav lawik elman matoro serê va sikak ma sikaka. Lê we xwe kam Eyşo gotî tu di mala me de yî û bela di xatirê ba cwamê re û mamoste be. Tu çi dibêjî tu serbest î? Ji xwe serbest im bavê min. Ji xwe serbest im. Ê go binê wî şil bê zimanê wî jî kina. Îca bin we gola avê ya babam. Bravo, bravo. Heger qedr û qîmetê min li cem we heba, ev saetik hûn we we wek dîka nedida ber hev. Û heger ez û vê cemaetê ne li vir ban, we ev qerebalix jî nedikir. Ah ji war bêj mamoste. Bavê Teyar, Bavê Teyar ez hêvî dikim tu rabî rûyê birayê xwe bavê Şêro tu maç kî û tu vê çêrokê bi dawî bikî. Çi bikim? Tu rûyê wî maç kî, tu vê çêrokê xelas bikî. Rûyê maç kim? Ah! Mamosta çi ji min dixwaze? Ez ha min rûyê bavê Şêro maç kim. Heyra! Ê got destê xwe bide destê va bi heft av û arava nayê şuştin. Îca mamosta ji min dixwaze ez herim rûyê bavê Şêro maç kim. Wela bo gelekî baş e maşallah. Rûyê maç kim lê? Heyran, heyran, dibêjê destê tu nikaribî geskî maç ke û deyne ser serê xwe. Rabe heyran, tu rabe tu silavê lê bike û rûyê wî maç ke. Xêra ba me Xwedê. Ber newê rûyê min. Çima? Ber min maşinekê. Ez qurbana te ma. Qey û dixwazin ez bimirim. Qeyo, bera newê rûyê min. Bera min maç neke. Bera min maç neke. Bera min maç Ax! Keça ax dilê min. Eyşo dilê min çû Eyşo. Ka ka Yürü cemaati. Li bir tişta hinek av bîn, hinek av bîn. Av Belke tum belke. Ka av av. Ev çi? Ev çi hal e? Em hestikî. Mala me li mîratê geriya. Î ewro ne roja xêrê bû. Roja bîzlamê hebûm heval. Xêra Xwedê ez bi qisa wê xilas bibama. Bera ev çekin min jî tune baş. Keça te wilo kir û kurê te wilo kir û kurê te wilo kir û keça te wilo kir. Tu dibê qey ji zarokên pêr di vî gundî tune yê. Ev çi yê ev çi hal? Ez nema pêr diqedînim. Qedandin pêr nemayê. Ez nema diqedînim. Put û put û put û put. Weew! Ez naqedîm, nema diqedînim. Wey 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 deşxura li Eyşo bihsê. Ê got dengê bike bê wellahî rast e. Girekê wilo te û zarokê xwe xistine ser dilê min. Hîna tiya xwe bi seriya min dixînî Eyşo. Wellahî rast e ê got gotî heçê ne li malekê nizanê bi hewalekê. Eyşo li gotinê min xweşik guhdar bike. Kurê te 24 saeta li ser mîtora ye û li serê sikaka ye. Û keça te jî hero bû modelekê ye. Ji xwe kul diçin Eyşo lê kula te naçê. Mal xirabê her sibeh tê ji vê malê tê kevê vê malê. Û tê ji vê malê tê kevê vê malê. Ma rast ez berzî me heta ez dixim qerbane. Û yanî jî ez bêbextiya lo dikim newlo. De wallah wek zarokên bi edeb û delal vî gundî kişî tune. Wellahî rast e Eyşo. Meymûn jî di çavê ciya xwe de xizal e wey. Wellahî gotina te di ciyê xwe de ye Eyşo. Hay. Hay mami, hay. Bes nînî kawir. Ev çi Eyşo? Ya qey xwe diyê bênînin. Her sibe ya Fettah ya Rezzaq wek çêlîka qazê. Hay papî û hay mamî. Walla bê keçika min jî xira kir. Jere bêje Eyşo. Bê kezî zerê ne li mala ne li mala. Ne li mala? Wa weylê, wa weylê, wa weylê. Em bi şer û pevçûnê razî bûn aqil jî çû. Ew çima keçê? Hey mal ne xerab û mala keça tê. Nema keça xwe jî nas kê qey. Keça min e? Niha ev keça min e? Erê wallah keça te ye. Hawar! Hawar! Li min û li vê tofanê, li min û vê malxirabûnê. We tu dem û dewrana de bîstê ku bav keça xwe nas neke. We bextreşiya ji lo meztir dîtiye. Ma ez ê çilo neştexlim Eyşo. Malxirabê me ne ku ez neştexlim ez ê bibehecim ez ê bibehecim Eyşo. De heyrana çava de. Pîreyê qînet kir mêrkî bike de ame her û heşte kat kir. Walla hûn ê me bihet dikînin. Hûn ê cilkê me ser heft warî sara xwe. Hûn ê me bikin benîşê devê xelkê. Em het dikîn cilik bin me neman. Hay papî, hay mamî. Ev çi li vê malê çi li vê Eyşo? Mûdî. Ev te çi kiriye ji vê malê? Hay papî û hay mamî. Dibe me hatikîn û cilirk bin me de nema. Keça weke şêrekî mîdya. Navê xwe kiriye Mîmî. Kurê weke çiyakî dilovan. Navê xwe kiriye Dûdî. Ê hûn hatikîn û cilik jî di bin we de nema. Hûn bûne benîştê devê xelkê bi sedê peqpeqonkan ji we çêkirin. Ez ê çilo serê xwe di nav dost û hevalên xwe de bilind bikim. Ez feqîrê Xwedê, belengaz, perîşan. Ez bavê xwe bi çavê xwe dibînim heta ez mesrûfa wê rojê derdixînim. Û tu zarokê xwe jî bi herê rehetî dibin va tiştikê vala. Yaw ji Xwedê bitirsin. Ji hevda fedî bikin yaw. Ah, her Xwedê ji te razî. Tiştikê vala çilo. Zarokê min ji wek ê vê qaxel ku halemê. Ha ha li dora xwe biner. Mala bavê Zîzo, mala Calîn da ê din û ê din û ê din. Bi deha wek zarokê min ji wan xerabtir. Qene ji xelkê re adet ji ber qebhet e. Em jî wek vê qaxelkê. Peki me çi ji xelkê ye? Tu re tu çima behsa însanê baş nake? Tu çima behsa însanê bi şeref û namûs nake? Çima di navê bavê Elî, bavê Ferhad, bavê Şiyar, ma ciya te karê va nava bêje dilovan bek? Ji ber yek kurê wî textor e û yek jî awqat e muhamî ye û Şiyar jî mamoste ye. Ev e xwendin û pêşketina te. Bi xwe birçê ji bo goparikî xweş hûn bixwin. Bêr û tenekê dest û mil bi min ve nehiştin ji bo ku hûn serbilind bin. Gezilê wê tê pehniya min anî xwar ji bo pêlaveke xweşik hûn li xwe bikin. Min nefsa xwe şikand ji bo çavê we li destê xelkê bê. Min li serma û seqem xwar ji bo cilekî germ hûn li xwe bikin. Min xwêdana xwe xiste qurbana xweşiya we. Min xwîna xwe bi xwar heta min we wilo mezin kir. Ema qenciya gotin feqîrtiya bavê xwe vegerêne dobar bar. Mîdya. Mîdya min. Sebra li ber dilê bavê xwe. Evan cilê te, evên pêşketina te. Nehişt ku bavê te te nas bike keça min. Lê tiştê ku min ji birayê te re got her tişt hez kir. Malxirabê tu jî destê xwe dêne ser dilê xwe. Destê xwe dênî ser bext û wijdanê xwe. Û ez bi wijdanê te razî me keça min. Erê Eyşo. Malxirabê hey agir bi mala te ketê. Ma ev kezeba te ji pola ye. Me ne qaşo to bê keça ku min nas nekir. Û hinek şîret waz li gundiya dikirin. Qey ne wilo bû Eyşo? De her, Xwedê ji te razî. Xelk yan ser heydê. Tu çi dibêjî ji min re? Her tişt hatiye guhartin. Gerek pişkê wa guhartina li me jî keve. Ji ber diri çîrokê kem dibêjî. Belê. Te jî guhartin û pêşketin te di dilê zarokê xwe de dît. Pêşketin di xwendinê de ye keçko. Di mêjiyê însan de ye. Ne di va cilê ku zarokê te li xwe dike Eyşo. Pêşketin ew e ku tu zarokê xwe bi şîret bikî. Ya ew eşê xwedî li cilê bav û kalê xwe derkevin mal xirab. Heger hûn xwedî ol in li ola xwe vegerin û heger hûn xwedî mirov in li mirovatiya xwe bibin xwedî. Ez bi xwe Eyşo bi vê pêşketina we re nikarim bijîm. Ya baş ew e. Ez ji bar kim û barê ji we re bihêlim. Yabo! Vay yabo! Yabo! Ji bo Xwedê bisekin yabo! Te melkûb hêlî yabo! Te melkûb hêlî te kudare! Şofar. Ê mezin bûyî kurê min. Ew bar xirab. Ev cara yekemê ne te ji nêzîk ve dibînim dilovan. Yabo! Gelo go ez bêjim ez poşmanim bes e? Na. Na ez bawer nakim. Ew gotina poşmaniyê te re mezbûra dilê te bikî yabo. Ya gotina biçûk. Hinkî ji bavê te vegerîne. Wek çiyakî gol hember bir bû bawezê li ber xwe bide. Yabo te jî hember daxwazê me xwestekê jiyanê li ber xwe da. Yabo. Niha te got. Dilovanê min ji te nêzîk ve dibînim. Ê ne yabo ew navbera dûr dirêj min çêkiribû, min çêkiribû. Nû ez bawer bûm. Bi ked û xwedana te em hatin parastin, em hatin mezinkirin. Em hatin mezinkirin yabo. Ji bo wilo ez soz didim. Ez soz didim li gor daxwaz û hêviyê te bim. Li gor daxwaz û hêviyê te bim yabo. Yabo. Lîdya. Ronya çavê bavê xwe. Bi vê dîtina te dinya ji nû re li ber çavê min vebû keça min. Yabo. Dîtina te qewetê didê me. Xurtbûnê dide rihê me. Tevlî wa kêmanî em tê de. Lê dîsa te digot, Sebra dilê bavê xwe. Wê demê fêm kir, got kaniya evînê ye. Û evîndarê dinyayê tev dij kaniya te vexwin. Kaniya te ti car xelas nabe, ziwa nabe. Ji ber tu bav e û bav di dana xwe merd e. Te her tişt da me yabo. Hezkirin, bawerî, lê mixabin perda pêşketina sexte rastiya te veşartibû. Bes e! Bes e Mîdya! Yaw tu va gotinê xwe gelekî min tê şînê. Bes e! Ne yabo! Li himber mezinbûna te tim em piçûk in. Belkî vê poşmaniya me, bi van gotinên me em birînên te derman bikin, hêviyên te vegerînin. Bes e! Bes e Mîdya! Bes e keça min! Yabo! Ta. Taca serê keça xwe. Belê yabo, ez bi vê gotinê soz didim te, soz didim te. Axaftinê te û dilovan û milya rihê me jan. Hişê nû anî serê min. Nû min fêm kir ku şaştiya herî mezin a min bû. Ji ber tu ne li mal bû, tu tim li karê xwe bû. Gerek dewra herî mezin a min ba. Lê ne xem e. Ne xem e. Mirov nîvê re jî vegere. Serkeftina herî mezin ew e. Ji bo wilo. Banga min ji bo hemû dayika. Wek hemû dayikê dirist bi karê xwe rabin. Ji ber boş dibin ligê dayika de ye. Boş dibin ligê dayika de ye. Li mala bavê teyar bi zarok û jinek har navê ciya wan Eyşo mihê malxwe ya qaşo. Li mala bavê teyar bi zarok û jinek har navê ciya wan Eyşo mihê malxwe ya qaşo. Carna gelkî li hev in û carna dikina barreban. Qirika min bi war ziwa bû jiya xwe ew nayên xwar. Li mala bavê teyar bi zarok û jinek har. Gelo ma ev jî bû mal, Xwedê wekî nede hal. Newêrim ez bêjim yek, bi hev re dibêjin hezar. Gelo ma ev jî bû mal, Xwedê wekî nede hal. Newêrim ez bêjim yek, bi hev re dibêjin hezar. Çi malbatek serî hişk, daweta wan tim li dar. Ji nav wan ne heq bû reb, berî li min bibêşim. Li mala bavê teyar, di zarokok jinek har. Ji xwermeyzê dilovan, çengê xwe da berdiqan. Cênîk dirêj gelek fehş, xwînek sar û madek tirş. Ji xwermeyzê dilovan, çengê xwe da berdiqan. Cênîk dirêj gelek fehş, xwînek sar û madek tirş. Li sikak û kolana, belaye li ser cîrana. Xirxirra wî ser mîtor, di riya de agirê sor. Li mala bavê teyar, ê di zarok û jinek kar. Fîdya keça malê wek çêlîka qazê ye. Carna pora wê zer e, gelek qeseb li ser e. Mîdya keça malê ye wek çêlîka qazê ye. Carna pora wê zer e û gelek qeseb li ser e. Carna jî sor e gelek, gijlok û xelek xelek. Şerwalekî rengereng, carna bîzo nekî teng, li mala bavê teyar, tu zarok û jinek har. Maşala Eyşeşan jinek jîr û biqapan Jimakê diçê mala dî mala xwe nabê xwedî Maşala Eyşeşan jinek jîr û biqapan Jimakê diçê mala dî mala xwe nabê xwedî Ne besa xatûn gerok ser hala da pitpitok Li mala bavê teyar tu zarok û jinek har Navê çiya wan Eyşo mihê malxwê ye qaşo Çîroka min ji we re xweş Hûn bixwin barek şeveş Hûn bixwin barek.